وجه أنقرة سرحت أران برلمانتري بارتيا چپا كسكا آمد بشداري بولتنا مدبا بريز سرحت دمات باش با امبيجن چپي ويستي هبو گوهن كونگرا خواه يا آوارتل دار بخنو آرمان جاوه يا سرکجل دار خسناوه كونگري چيا ده يعني زانين سوي و امي كونگرا خواه HDP یا آوارته چارمین امیل دار بخن لی بریاوی از کارم بیا بیشیم یعنی دمک درش 2015 حتی نه لسر HDP ارشه به پیوان بکته yani hükümet ارشه به پیوان بکتینه yani endamı partiyen me revberen vi hevserokên wî parlamenterê wî hatin girtin yani xistin hefsû zindana û demê pêşta jî rastî yani AKP partiya me de her qada da xwest kriminalize bike yani nexwest faaliyetê wî siyasî pêk bîne dawiyê da jî bi rastî yani doz vekirli hemberê partiya me ev doz hêjî dewam dike li destûra dadgehî ji bo ku em ser navê HDP siyaset nekin ji bo ku ev êrişeyê ku li hemberê li ser HDP armanca wî rastî ku hem HDP tasfiye bike hem yani fikriye em bêjim ramanê HDP tasfiye bike hem siyasetçiyê HDP tasfiye bike خواست وی آوای تصفیه بکش بوی تصفیه کردن جی ارشک yani ne gor hukuke gor zagone gor netevya nav netevya hukuke bun ev erşevi pişti ku yani em ketin helbjartne rastî em mecbur man ser Yeşil Sol Partiye ketin helbjartne ji boy ku doza le hem bere partiya me ser partiya me hatıl vekirin ev doz devam dikir ji bo ku yani jivane em bifiltin ev yani erşê kul ser me pêk tê me got em yani bi kevne jopiya tekoşîna HDP em dewrî Yeşil Sol Partiye bikin partiya çepa kesk bikin ji bo wî di hilbijartinê de ji rastî gelek nîqaş hat kirin yani em sazî dezgehê belê em bêjin wê werakandiya godê rêzîkname di kongrê de bê guhertin û endamên encûmena partiyê wê sedî dakevin pêncî giringiya vê gavê çi ye wê çû guhertin ji bilî vê de kongrê de werin pêkanî yani diyaz bêjim niha yani HDP nêzîkî yani ser 10 salek ku di qada siyaseta demokratîk de têkoşîna xwe berdewam dikir lê rastî di vê kongrê da em dixwazin HDP yani xwe bike xewa moda xewê yani armanca me ew e HDP di beşdarî siyasetê da wê ne aktif ve ji bo wî jî yani em bêjin endamê meclisa partiyê hejmara wî ew ê kêm bive yani endamê wî jî bi rastî kêm ve li hinek dera wê rêxistinê wî jî yani wê rave ji holê hinek bajar hinek navçe wê rêxistinê wî nevin ji bo ku ev endamê partiya yani partiya gel ya HDP endamê wî endamê meclisê partiyê MYK em dibêjin vana ji bo wî ji bo ku derbasî Yeşil Sol Partî bibin em dixwazin endamê wî yani endamê meclisa partiyê hejmara wî jî kêm bikin ku ev hêzê vî partiya xwe partiya HDP em derbasî Yeşil Sol Partiye bikin ji bo wî em dixwazin em HDP rastî yani hêza wî sazî dezgehê wî biçûktir bikin ku ev sazî dezgeh ev endamê dinê em derbasî
Yeşil Sol Parti dikin. بله ام بیشن باندورن وان گوهرتنان لسر وچونا ام بیشن آلیه سیاسی و دوزا کردی لباکوری کردستان و ایچبه راستی yani az diye bejim na yani HDP nevek işte dise salak yani avabiye HDP ramanek bu HDP fikriyetek bu liser ve fikriyete inşa bu ava bu jboy gele Kurdu gele Türkiye bahavra de kadek da tekoşina xwe bahavra bi ittifak ve bi ittifak bimeşine bi vî armanca yani HDP da mezrandın le ku ev erşe ku ser partiya me hat pêkanın ji bo ku em serdama nû da rêkek nû vebikin politikayên xwe bigeherînin hinek kemasî û nebasiyê me hebûn bi rastî yani hem heriya hilbijartinê hebûn de hilbijartinê de jî hinek kemasî û nebasiya partiya me hebûn ji bo ku em vê kemasî û nebasiyê ji holê rakin em rêxistinê xwe ava bikin em derbasî Yeşil Sol Partî bin ez bawerim di dema serdema nû da ev partiya ku yani Yeşil Sol Parti ki ev navê bugihare tuzika wî jî wê bugihare ew sinerjikek nû ew yani çêbike vê sinerjiyê bi rastî em ê di pêşerojê de jî têkoşîna xwe bi hêvî bi bawerî em ê pêkbînin ev ez bawerim yani ev guherandin ev derbasbûyîna partiyan çepên kesk ew ê sinerjikek nû bandorek nû li ser civakê jî nîşan bide ji bo wî yani derbarê kongreyê de jî em bihêvîdarin rastî. بله گلک سپاس سرحد ارن پارلمانتری پارتیا چپا کسکا آمده جو انقره تبشداری بلتنا مبو گلک سپاس شبو تبلیبوناته. خوشتن باش.